Peyama min bi wan gencên nû ket mal de û kar nekin, bêjin şerm e, taybet bo keçê gelek ev tişte hê dibêjin şerm e ku em kar bikin, çi şerm tê danîne, bil'ekis bi tepalderek bo wa keçê dî jî ku bihên li cihê wisa kar bikin. Ez Gelavêş Ehmed li evê kargehê kar dikim. Kargeha me li sala 2006 hatiye damezrandin. Dikevî te sîka cigara, em dibêjin evê cihê sîka cigara. Em gelek tişta li evê kargehê çêdikên. Em kiç û kur jî teb'an evê kargehê kar dikên. Em heft kiçîn û nêzîkî heft heşt kurayî ne. Li demjimêr nehê dest pê diketin heta pêncî êvarî. Li evê kargehê em şûlê birina qaşo dikîn wek kiç. Qaşo dibeyne kirasa, kurteka û herwesa qutka jî. Û şûlê kura jî dirîna qutka ye û herwesa her tiştekê ku li vê memelê tête dirustkirin. Dirîne birina kepsê ye, birina qaşo ye bo evan tiştê em têne dirîn. Tiştê têne dirîn jî dîf talabiya dikandara dimînîtin. Dikandar talab dikin û bo têne dirîn û têne virêkirin. Ev tiştê em dirîn jî bo gelek ciha têne virêkirin heta gelek cihê ne di Kurdistanê bi xwe jî de çine Tirkî û Sîne û gelek cihên dî jî. Cure curkî em qutka çêdikîn, em kirasê Kurdî çêdikîn, şalê ser cilkê Kurdî yê kura çêdikin, yê afireta çêdikin ewan cure tişta em ya çêdikin. Xwedê ekîd destpêkê heke mirov dest bi şûlê diketin yê bi zehmet e. Belê pa hêdî hêdî mirov diger şûlê dielimîtin û bi mirovî gelek sanahî dikevin. Mirov hinde teknîkê din dizanîtin şûlê mirovî sanahî der lê diketin. Peyama min bi wan gencên nû ket mal de û kar nekin, bêjin şerm e. Taybet bo keçê gelek ev tişte hê dibêjin şerm e ku em kar bikin. Çi şerm tê danîne bil'ekis bi tepalderek bo keçê dî jî ku bihên li cihê wisa kar bikin û bi te egerek ku pêşxistina hem zanyariya hem destêkarî û gelek tiştên dî jî.